Li Kobanê mixabin jineke 22 salî intihar kir, dawî li jiyana xwe anî. Navê wê Nalîn Hemo Bekî ye, dayika zarokekî sê salî bûye. Ev bûyer li gundê Bûbanê çêbûye. Hûrgiliyên vê bûyerê hîn nehatine zanîn. Sedem çi bûne, çima wiha bûye, lê sedem çi bûne em hîn nizanin. Di nava van du mehan de sê haletên întîharê li Kobanê hene. Li gelek deverên Rojavayê Kurdistanê jî bi heman awahî jinên ciwan, temenên wan hîn gênc in, dawî li jiyana xwe tînin. Sedem çi dibin bira bibin, nabe keçek, jinek, zilamek, xortek rabe xwe întîhar bike. Sedem çi dibin bila bibin. Em ê li ser vê mijarê biaxivin gelekî girîng e. Naxwazim bibe diyarde, ditirsim bibe diyarde. Celal Salih pisporê derûnî saykolog e ji Kobanê li gel min e. Kek Celal bi xêr hatî. Van mala te ava tu ji Kobanî bûyî mîvanê min. Van demên dawî haletê bi vî rengî dibînim bi rastî gelekî nexweş e, gelekî li zora min diçe. Sebebên sereke çi ne ku dihêlin keçek, jinek 20 salî, 22 salî yanî serî li întîharê bide, xwe bikuje? Kek Dilbixûn va em bêjin xwekuştin ji 2016 cem me li Kobanê Rojava gelek zêde bû hejmarê xwe. Sebebê hane em bêjin reîsî yek jê şerê hanî Rojava û temû hemû Sûriyê çêbû yanî. Vî şerê hîşt ku civak ji hev dikeve, vî şer vî ewî şerî hîşt ku em bêjin kes kesî nas neke, însanetî kêm be, em bêjin milet ji bo madî bifikire, ji bo însanetî, ji bo hezkirin hezkirin nema, em bêjin fewda çêkir ji nêv milet yanî. Vî şerî şerî hanî bû danzdeh sal ne pir pirsgirêk derxistin. Yek ji pirsgirêkan ino milet mecbûr e zarê xwe em bêjin ji emrî çûçik bizewicin yanî. Bo kesî hanî çûk dizewice temenî emrî xwe çûçik e vaya hîn em bê ciyanê nizane vaya xwe çaxê darê em pirsgirêk vê re çêdibin yanî. Û yek sebebê hane ê din jî kek Dilbixûn em bêjin pirsgirêkê hane ji mal de bil esas çêdibe li eno vê vê wextê yanî Ê pir dext pir dibe li jinan dibe. Belkî ku dibînîn ino ê xwe pir xwe dikuje, jin xwe kuştin dike. Yek jî ino em zarê xwe mutabaa nakin. Ew hezkirina berê ino bav û dê ji zarê xwe re qedim bike, li wana gudarî ke, li wana bibîse, pê wan keve, kî hevalê xwe ne, kî ne hevalê xwe ne, çi bi wana gerek e. Başta kêmayî cem me heye yanî. Ben niha piştî vî şerî Gişkan bi hêlê em bêjin madî girtê yanî. Kek kek Celal baş e merkez navendên terapîkirinê hene meselen keçek mişkilê nefsî pê re çêbû çi zanim yanî meselen bi yekî re zewicî ne bi dilê wê bû psikolojiya wê xera bû nefsiya wê xera bû ciyek heye ku biçe lê yanî were terapîkirin were dermankirin meselen. Mamoste merkez hene li Kobanê jî hene li Gîterê bes li cem me hinkî em bêjin hîn eyba ke her kes nikane were van merkezan yanî û î pir jî ji em bêjin ji hêlê gundan yanî û kesî hanî tê jî taban ekîd ekîd xwe ji va pirsgirêkan derdixe yanî yan na pir kes belkî vê re em bêjin efkarê hane xwe kuştin heye û piştî te em bêjin yardimê dixwaze ji kesî hanî em bêjin ê psîkolojî ekîd vê re yardim dike xwe hinkî em bêjin ji vê rewşê xwe derdixe yanî. Pir nabe yanî meselen tu dibêjî bi rastî tu niha diaxivî tiştek hat bîra min li Ewropa li welatê herî pêşketî tu zanî kek Celal min profesor dîtine Min doktor dîtine, min mamoste dîtine, min kesên pir pir têgihîştî yên Ewropî dîtine ku problemên wan yên psîkolojîk çêbûne çûne cem doktorên psîkolojîk, çûne cem doktorê nefsî. Ne eyb e yanî. Yani ne eyb e. Çima eyb be mesela? Pir tabiî problemeke min e nefsî çêbû pir normal e ez biçim cem doktorekî nefsî bi zeman re ez ê rehet bibim. Şorê te rast e kek dibixûn. Gerek her mirov ji hindî xwe da em bêjin gerek e quştonê em însan laşî xwe dêşê dare cem diktor gerek e were cem em bê hêlê psîkolojî yanî. Bes ne bes em bê psîkolojî yanî heta malê xwe jî gerek e vê re yardim bike yanî bav û dê xwe vê re yardim bikin pê zewicî be peyî xwe vê re yardim bike ew hevalê xwe ew vê re yardim bike yanî hevalê xwe ê şixul hevalê xwe ê an em bêjin vê re kar dikin dî bi hev de re yardim bikin yanî. Min te re got destpêkê ino vî şerî hîşt ku pirsgirêk pir bin mamoste hewa ew dilbixûn. Yek jî ino em bêjin muxedîrat em bêjin milet hene dermên eşwaî dixwe va jî jê re pirsgirêkê psîkolojî çê dike wana dike hindê em bêjin rewşê stres û îktîab jê re çê dike dîlinê ew jî xwe întîhar bikin yani. Baş e kesên meselen gihîştine wê dereceya ku nefsiya wan, psîkolojiya wan têk çûye. Bi xwe întîhar çi întîhar dereceyeke edî înhiyar dibe, nefsiyen têk diçe, digihî wê merheleyê ku întîhar dike. Yanî ew qas e. Tiştek sebebeke din ez bawer nakim sebebeke din hebe. Yanî psîkolojîk problem çê dibin, çê dibin, dikevin ser hev, dikevin ser hev. Edî edî tehemûl nake, nikare xwe xelas ke. Kesek lazim e alîkar be pê re ji bo ku wê jinê, wê keçê wê ji wê rewşê rizgar bike. Meselen kesên ku gihîştine wê derecê tu çi nesîhetê li wan dikî? Kek Dilbixûn berî gişkan va kesî hanî em bê cem ew ê efkarê întîhariyê cem wana xwe çê dibe rewşê xwe bêlêyan têrî xemgîn e bi xwe de ketî dinêrî yanî ciyanê xwe hinkî tê de em bê pirsgirêk de çê dibin yanî. Bi hevalê xwe ê şixul ew malbatê xwe ew nazanin ino va qîzê xwe ew jinkê xwe vê re ştine derbas dibin ne dorxine. Fe gereke wana vê re yardim bikin jê re em bê lê gudarî kin çi cem wana hê vê re yardim bikin ne qul hîn lê dextê dikin yanî. Pir kes miletî me hene hîn lê dextê dikin yanî. Divê tu kê çi biye yanî ştek tune û tu xwe tu xwe boşe xwe wa dikiye Yanî ew ew rewşê wan hane stresê wan bona derbas dibe yanî ûdê wana nakşîne. Ve yek jî va î diyan hevalê xwe şixul yanî pir caran hevalê şixul belkî xeber ji me re kesek hanî hatine ew me re telefon kirine gotê hevalêkî me rewşeke em bêjin pîs da derbas dibe xemgîn e ew stres e. Em bi wan re yardim dikin yanî em karin mesela ey şexs bê hevalê xwe bê ne şert e ê psîkolojî bê yanî bes kesek lê gudarî bike. Hêvî dikim daxwaz dikim ne tenê hêvî dikim ji ew kesên ku problemên wan yên nefsî yan jî problemên wan yên civakî yên aîlî malbatî hene werin cem we derdê xwe ji we re bêjin şerm nekin. Kek Celal. Ez zanim xelkê me şerm dike, keçe, kure, fedî dike problemê xwe bibêje. Binêre ez ji we re bêjim, tu problemê xwe, mişkilê xwe, pirsgirêkên xwe nebêjî, wê yek bi yek bikeve ser hev, ne? Wê xera bibe. Lê tu yek bi yek bibêjî, êdî ew problem zêde nabin, pirsgirêk zêde nabin, kesên weke te, camêrên weke te jî wê wan derman bikin yanî. Pir pir rehet e ev tişta. Rast e kek Dilbixûn niha em bê mesela em bêjin rîsala me ji milet re. Belê. Berî gişkan kesî hanî xwe cem wana em bêjin em nabêjin efkarê xwe kuştin cem wana hê. Kesî hanî rewşeke pîs re dimeşe ino zanibin ino ciyan yanî ilemekê pirsgirêk vê re derbas dibe yanî. Rast e. Xwe çi pirsgirêk jî ekîd hila xwe heye yanî. Ew xwe nikane hilê bibîne fe kesekî din kane yardimê bixwaze yanî. Belê. Fe lazim e muwacihe bike, lazim e îstîslam nebe yanî. Lazim e yardimê bixwaze ji xwedê xwe, bavê xwe, ji hevalê xwe û ê didiyan hevalê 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 însên gerek e ew jî dest dest bi hevalê xwe din yanî. We dî hevalêkî we meselen rewşê xwe ne baş e gerek e vê re yardim bikin lê gudarî kin çi heye çi tune vê re alîkar bin. Dûra jî hevalê şixul jî ew jî gerek e yanî. Ew şoreke me ew heye kek Dilbixûn dibê şevreşî ew jî bînê ciyanê yanî çi qasa reş bê bes xweş e lienno ronahî tê heye yanî. Lienno tê de em bêjin stêrk hene hîv heye. Fe ciyan jî çi qasa piskirêk hebe fe ciyan xweş e gerek e însan pê qewim bigire gerek e însan Yanî sebebeke em bêjin çûçik be cida teslîm nebe cida xwe nekuje yanî. Belê mala te ava gelekî spas Celal Salih pisporê derûnî saykolog ji Kobanê. Sağ ol.